Li Tirkiye dahatuya proseya çareseriye ya ku di navbera hikûmet û PKK'da didome tê niqaş kirin. Dihat payîn ku hikûmet lijneya çavderiya we bike û PKK jê bi rojeva çekberdanê kongreya xwe bicivîne. Lê ji ber hilbijartina di heft Hezranê da ev pêk nehatin. Gelo ma prose bi dawî bû. Li gorî partiya îqtidarê dê prose bidome. AK Parti dibêje ji bo vê yekê jî divê PKK dest ji çekan berde. Hükümet çözüm sürecinden Ji bo hikûmetê proseya çareseriyê tê wateya demokratîzekirina Tirkiye. Beriya hikûmeta me her tim rûmeta gelên Tirkiye hatiye bin pêkirin. Berê dîktatoriyek, zordestiyek hebû. Medvî warî da gelek pêngava vêtin. Dê êdî Kurd neyên bişaftin, tunekirin û bêrûmetkirin. Em dê vê yekê ne ji bo PKK, ji bo gelê xwe bikin. Di ciyekî wisa jî pêwîstî bi çekê nîne. herkese karşı işlenmiştir. Bakın Türk, Sivaslı, Li gorî HDP jî prose neqediye ye. HDP dibêje divê hikûmet pêwîstiyên li hevkirina dolma baxçeyê pêk bîne. Şu an devam ettiğini de tıkandığını da söylemek güç. Niha ne em dikarin bêjin prose didome, ne jî em dikarin bêjin xetimiye. Em naxwazin ti gotinên wisa bilêv bikin. Meseleya sereke ev e ku hikûmet berpirsiyariyên li hevkirina dolma baxçeyê pêk nayîne. Divî warî de parvebûnek heye. Lê em ê bi israr ji bo aşitî û aramiyê pêwistiyan bibêjin û bikin. Doğru yönelmeleri için siyasetimizi sürdürüyoruz. Tüm Kürdistan gençliğine halkın Hevserokê Reveberiya Kecekê Cemîl Bayık di rojên borî de gotibû eger ku hikûmet gavên li gorî müzakereyên bi Öcalan re tên kirin tev bigere ev amadenê ku dest ji çekan berde. Hem hikûmet hem jî HDP dibêje prose bi dawî nehatiye û dê bidome. Lê belê wisa xuya dike ku dê heta hilbijartinan çi gavên nû jê neyên avitin. Kemal Avcı